Belê temaşevan hêja ji xwe mijara encamdana hilbijartinên Tirkiyê li Huzeyran îsal li gor dema yasayê pêwîst e bêne hilbijartin. Beriya erdhejê jî serinc hebû ku hilbijartin berwext bêne encamdan. Êdî babetê hilbijartinan jî li Tirkiye babetê herî germ e ji ber ku hilbijartinên vê carê li gor wan guhartinên jeopolotîk ku li deverê hene bi taybetî di nava Tirkiyeyê de hene. Wê hevrika deselatê û opozisyonê hey dibe nexşerêya îdarekirina Tirkiyeyê bê guhartin. Birêz Cîhan Olsen, Serokê Rêxistina Partiya Devayê li Diyarbekirê digel me. Birêz Cîhan dema te baş be. Êdî mijara hilbijartinan gelek caran serinc ser hindê heye gelo eslen dihêne encamdan hilbijartin ji ber ku tu zanî rewşa awirte bi sedema erdhejê bo sê mehan hatike ragihandin. Di esil de hîn bi bawer in ku dê hilbijartin di demê xwe de bêne kirin? Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Merhaba, öncelikle. Weşan xweş di destpêkê de. Yani bu seçimlerin Ev ertelenmesi meseleya eger paşxistina hilbijartin ez ne bawer im. Ji ber ku him ji aliyê yasayî him ji aliyê destûrê ve astengî hene. Komara Tirkiyeyê, destûra Komara Tirkiyeyê du hukm gelek zelal in û bi zelalî jî diyar dikin. Di dema erdhejê de jî hilbijartin divê were kirin. Heke erdhej hebe jî, karesat hebe jî divê erdhej, divê hilbijartin were kirin. Tenê di dema şerî de hilbijartin tê paşxistin. Ji xeynî şerî di hemû şert û mercan de divê bi piştrastî ve hilbijartin were kirin. Ev meseleya paşxistina hilbijartinê ji bo ji navbirina ew nerazîbûnên nav civakê peyda bûye ev mesele tê gotûbêjkirin. Ew ji xwe refleksa xelkê ew e ku divê hilbijartin an meha Gulanê an jî herî dawî di dema xwe de di meha Hezîranê de were kirin. Ez ne bawer im. Çi xema min nîne di warê paşxistina hilbijartinan de, di hilbijartin di dema xwe de were kirin. Ev e tenê ji bo desthilat ew nerazîbûn ew encamên siyasî yên ku piştî erdhejê de derkevin, desthilat dixwaze nabza xelkê bizane. Belê, birêz Cihan tu zanî jî li Tirkiyê komeke babet û pirsên cidî hebûne. Mijara aboriyê, mijara siyasetê ev e, mijara erdhejê bû ku bi 10,000 kesan bûne qurbanî, bi milyonan perîşan bûne. AK Partiyê dibêje di çarçovê kempeyna hilbijartinan mijara sereke ev e ye, em ê careke din gund û bajaran ava bikin, alîkariya xelkî bikin, mijara erdhejê ye. Kewata gelo ev pêşhata dramatîkî li Tirkiyê wê çawa der encamên hilbijartinan biguherîne? Yani sizin de Wekî hûn jî dikarin teqdîr bikin, Tirkiye ev sê çar salên dawî him ji aliyê aborî him ji aliyê siyasî di nava kaosê de ye Tirkiye û ev ji bo xwe rê û rêbazên rizgarbûna ji vê kaosê mixabin berpirsên desthilatê nikarin nîşan bidin mirov çawa xwe ji vê rizgar bike. Sedema wê ya herî mezin ew e ku nikarin siyasetek berhem bînin ku pirsgirêkan çareser bikin. Ya duyem jî ya herî girîng ji ji rêgez rêgeza rêbaza dewleta hukûkê dûr dikevin, ji azadiyê ji hukûkê yasayê dûr dikeve. Ev desthilat ku dûr ketiye îro di vê karesatê de ev karesat dê çûyîna desthilatê lezgîntir bike. Ji ber ku desthilat ji şeşê Sibatê heta niha ezmûneke gelek xirab da. Li Tirkiyeyê ji şeşê Sibatê heta niha digel ku 16 roj derbas bûye, hê jî li navçeyên erdhejê daxwaza alîkariyê hene, hê jî li navçeyên erdhejê pirsgirêkên talanê heye û pirsgirêk alîkariye hene, pêwîstiyên welatiyên welatiyan ên wekî bicihbûn kon nehatine dabînkirin û em dîmeneke wiha re rûbirû ne û em hemiyan dema datînin ser hev ez dikarim bi vê hêsanî bibêjim ku desthilat xwedî wê ew qabereya xwe ya ku ji bo dabînkirina pêwîstiyan çareserkirina pirsgirêkan qabereya xwe ji dest daye û lewma êrişê vî milî wî milî dike û bi sivikatî li opozisyonê dike ev desthilat û ew saziyên sivîl ku dixwazin alîkariya zirarmendan bikin, dixwazin wê wan jî cudahî bikin. Birêz cihaneke li bîra te be li erdheja sala 1999an Bülent Ecevit Serekwezîrê wî demî. Yê Tirkiyê dema ku neşe bi başî îdara rewşê bike ji desthilatê hate dûrxistin. Li wî demî heta vê gavê jî şansê Serkomarê niha yê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û AK Partiyê heye. Ew dibêjin ku ew bi başî rewşa erdhejê îdare dike. Lê aliyên opozisyonê tometbar dike ku bêguman heqaretê dike, vê pirsê bi siyasî dike. Gelo tiştekî wisa ye ku hîn hewl didin vê pirsê bi siyasî bikin? Ji xwe erdhej bûyereke sirûştî ye. Niha ez dikarim mirov dikare vê bi zelalî divê bibêje de opozîsyon ew hewla ku dixwazin opozîsyonê dervayî vê meseleyê bihêlin an jî ew rexneyên opozîsyon dike bi zimaneke sivikatîkirinê nêzîk dibin û dervayî zimanê siyasî bersiv didin, ev aciziyeta desthilate nîşan dide. Desthilat, binêrin, berê xwe bidin. Tayyîp Erdogan di sala 1999 de, di ertêja 99 de ew daxuyaniyên Erdoganî bînin, deynin vê derê û ew ertêjên ku li Tirkiyê niha li rû daye û dema hûn berê xwe bi wan de her du daxuyaniyên dînin ber hev, hûn ê bibînin ku di ertêja 99 de ew daxuyaniyên Erdoganî yên 2023 de her du daxuyanî nakok in. Erdogan dikeve di nava nakokiyê de, divê mirov vê bi zelalî bibêje. Li navçeyê erdhejê desthilat nebû. Dewlet nebû, xelk bi hewlên xwe miriyên xwe ji bin kavilan derxistin hewl dan ku deribixin. Di rojên duyem û sêyemên ertêjê de xelk nekarî nan bibînin, nekarin xwarin peyda bikin, nekarin bi cih bibin û di nava van pirsgirêkan de desthilat nekarî çareseriyek berhem bîne. Dema ku nekarî çareserî bibîne çi kir? Rabû êrîşê opozisyonê, saziyên sivîl kir. Nerazîbûn li dijî wan nîşan da û xwest hemaseteke siyasî berhem bîne. Binêrin, peyvdarê AK Partiyê roja yekemîn erdhejê de çi got, Em wekî Hevpeymaniya Cumhur li meydanê ne. Lê hemû saziyên sivîl, opozîsyon jî li meydanê bû. Çi dike li wir berjewendiyek dixwaze berhem bîne. Wekî din dest danîn li ser wan alîkariyan, alîkariyên ku diçe navçeyê AFAD dixwaze bixe bin kontrola xwe, di nava yek destî de belav bike. Nahêle însiyatîfên sivîl jî alîkariyan belav bike ji ber ku ew alîkariyên ku dervayî wan tê kirin dê ne di ber wisa difikirin ku dê ne di berjewendiya wan de be û lewma berjewendiya xwe difikirin û. Belê Birêz Cihan Olsen, Serokê Rêxista Partiya Davayê li Diyarbekirê gelekî spas rojekê xweş.